Temaşevanın heja un bixêratin rêze bernamaya me ya asimilasyon mirna dede. Kek Osman çavayı Gerek başımın sahabın çanın. sabi te beriya bernamayı tekvazın ki nexweşim serma girdi. Vallahi pişki skrêka min heye lê em bernameyê dikan berdewam bikin. Hem dikarin gelek spas ji bo te dîsa ev kir hatî metenin neişt şevşî. Kek Osman em kitêba te ya asimilasyon sessiz ölüm mirna bêdeng devam dikin bernama xwe îşev bi beşê sisiya û ada wî tabii. Berê em li ser naveroka asimilasyonê dema Osmaniya li cîhanê çawa derbas bû babetên wî çi bûn em ser wî axivîbûn. Piştre bernamaya dudiya de jî me behsa şart îslahat planî kiribû ku weka digotin merkezekona Kurd ya de şartî ya devleta Tirkiyeyê bû. Em ser wir bûn. Îro em ê werin ser xalên herî girîng û herî tund ku jiyana Kurda gelek guhertiye, êşandiye. Em ê werin ser xalên seha û hedefên asimilasyonê çi bûn çawa xwestin Kurda asimile bikin em ê werin van dera. Tabii hedef ziman Kurdistan ji holê rakirina vana bû Kurdî Kurdistan û qadên wan jî ew bûn hemû sahayên jiyanê yani ji zaroktiyê bigire ji dibistana bigire ya eskeriyê qişlaya medreseyan melleyan bi çi awî wê Kurd werin asîmlekirin heta werin koçkirin jî bajarên wan rê bajarên wan werin guhertin ku Kurd ji cî xwe bi rehetî karibin derbasî bibin dermerê din. Em ê li ser vana biaxivin. Tabii di dema piştî Cumhuriyetê bi rastî gelek raporên ku ji bilî şart îslahat planê hinek raporên ku taybetî meriv Kurda çawa asîmile bike raporên wisa jî hatine nivîsandin ne wisa Kek Osman? Belê yani hem beriya evkê zêde raportunun beriya şark îslahat planî sê raporê balkêş hene servan sê raporana hatiye damezrandin lê piştî şark îslahat planî va evka mesaiya devam kiriye va xebat devam kiriye û pir kesan li ser asimilasyonê û wendabûna Kurdan raporên gelek balkêş nivîsîne. Ev raporana gişt arşiva devletê de hene û min divê Pirtûkê de navê heftê û çar heftê û pênc raporan nivîsîbû ki ew ê bixwazin lêkolîn bikin an jî bixwazin bixwînin dikarin bi wî navê bigêjin wan raporan ev raporana ne raporên dizîne daha yani berê dizî bûn niha gişt vêkirîne insan dikare wan raporan destxwixîne û bixwîne. Bi rastî jî di dema dawiya Osmaniya de İttihat Terakkiya de koçkirina Kurdan tiştê wisa hebûn ku beşek kare bibe asimilasyon lê dema Cumhuriyetê wiha bilez bi zûkirin xwestine ku Kurda asimile bikin yani çi bi tevî Tirkî dibên îvme qezanîş bu süreç yani tiştî wisa dest pê kiriye. Îja a herî mihîm di raporê wan de xuya dikin ku ji dibistana derkevin. Bawerim sehaya herî girîng jî ev e ku yani ji zaroktî zaroka çawa asimile bikin. Ez tu çi dibêjî Kek Osman yani asimilasyon. Niha hedefê asimilasyonê insan e. Evet.
Yani devlet, an civakik sereke, an grubek, oli, her çi ve birabe ki bixaze ye hemberê xwe asimîle bike, hedef ew ki insan e. Evet. İcar hedef ki bu insan di kîja warî da asimilasyon tê karanîn. Ev pirsgirêka tê hember merva ve da em dikarin bibêjin ki çi hêjayî insanan hene yahut çi insan çi hêjayî qebûl dike ew giş dibin hedefê asimilasyonê. Evet. Civan hêjayî insanan yê sereke, yê yêkemîn, yê herî girîng evekî ziman e. Ji holê rakirina vî zimanî ye. Demek ki hedefa asimilasyonê ya yêkemîn ziman e. Evet. Ziman çer ji holê radibe, ziman bi qedexekirinê holê radibe, ziman wî gelî wî civakî şermizarkirinê ji holê radibe, şermizarkirin dide û ji wê şermê zimanê xwe xeber nade. Va pir hatiye serê Kurdan. Evet. Ez bawerim her Kurd ev bûye hatiye serê wî. Her vê rastî vayan jiyaye ji gundê xwe hat bajêr Tirkî xwe başî tune ye. Tirkiya wî û de jî bû de jî ye. Vê û de jî bû de jî xeber dide lê Kurdî xeber nade. Şerm dike. Şerm dike. Şerm dike. Çik ev şermokî hanîne kirine serê wî gelî. Serê wî gelî. Evet. Dura mekteba da, di dibistanan da roja evil da ev em dest bi dibistanê kir, dibistana seratayê da hin em neketibûn hundir mektebê, sinifê li derva berê İstiklal Marşî bime xwandindan bi hevra piştî wî jî andımız. Evet. Ewa meşhur. Andımız çi bu? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. O devam dikir. Evet. Le hevoka ekeminçiye Türk'üm. Evet. Hevoka da daviyetçiye varlığım Türk varlığına armağan olsun. Hebûna bibe diyarî bu Hebûna min Türkan. bibe diyarî ji hebûna Türkara. Çima hebûna min yani yekî Türk wisa nabêje yani Türk xwe ev ya ji bo kesên Türk mesele ne jî hebûna wî û milliyeta wî yek e ji xwe. Lê hebûna min tiştekî cuda ye. Çima hebûna min dikin diyarî, çima hebûna min dikin qurbanî hebûna Tirkîtiyê. Va tiştekî gelek girîng e hîn jî işte vê dema dawiyê va ji mekteban rakirin lê hîn gengeşiya ser wî heye. Mesela Halk Partisi hîn jî dibe çawa dibe ev andımız ji evkî Rabiye ji programê Rabiye çima çek Kürt daha nabêjin varlığın Türk varlığına armağan olsun. Evet. Başa Piştî mekteban ziman ne tenê yê mektebê. Mesela kahve da her rudinî domina dilîzî, okey dilîzî, kağız dilîzî, lê bi Tirkî dilîzî. Evet. Mesela tek Tirkî listê fêrî zimanê Tirkî dibî roj bi roj. Hayata işte tu ne ye? Lê di demekî dûrû dirêj da tu divê meftûnî wî zimanî, girêdayiya wî zimanî. Mesela tu diçî çarşiyê, bazarê alışverişê bikî, kirûnû firotanê bikî, zimanê çarşiyê çi ye?
زمانی چارشی به تایبەتی زێدەتر ترکیە ئیجار تو bi Tirkî malê xwe dixwazî bifroşî ji gund hatî ya jî ji malê dikanekî wexta dikirî bi Tirkî dixwazî eğer çarşî dest kîjan zimanî daye se ev zimana dibe zimanê sereke kîjan ziman dominant be ew ziman dibe ev dibe sereke mesela tiştekî balkêş be qeza min zamanê ew ki zamanê çarşî kurmancî bû lê dûra ew zaza nehdeh gundê zaza hene de Qereqoçanê de ew gundiyana tev kurmancî dizaniye çik mecbûr bûn fêr bibin dahatin çarşî ev zimana fêr dibû lê niha çarşî dest gundê zazayan daye yan dimilî daye îcar zimanê çarşî biye dimilkî ji vay re hesiz ninimes yani ji lehçekî Kurdî derbazî lehçekî Kurdî adim biye meselen nebira nebe Tirkî çi dibe bira bibe me behsa dibistana kir kek Osman dibistana de tê bîra min niha hatiye serê te jî yani Kurd li dibistanê hevdûra jî nikaribûn Kurdî bipeyvin zanibûna jî nikaribûn ji tirsa heta mamoste Kurd bûna o zarok jî Kurdin mamoste caran me ji wan dipirsî me digot tu Kurdî dizanî me zanibû zanaya jî digot ez nizanim digot ez nizam çi yani tirsiyam yani tirspek minek war jî ketibû nav yani mamosteyê Kurd ji mamosteyê Tirk zêdetir li ser Tirkîtiyê disekiniya çik ew mecbûr e xwe devletê re îspat bike kî ez memurekî tê hêja me ji ber wî jî zêdetir ji bo Tirkan e problema tune ez Tirkim dibêje xwe niha em bibe evekê da Rêzî şarx islahat planiyekî me gotibû sê madde ser ziman hebûn rêzî wî gelek zagonên yani kanûnên Tirkan da derhek kurdiyatî ya derhek Kurdî qedexekirinê madde hene ev dixwazim navê wan bêjim mesela nod û 1983 da Salê 83 yani artık sivil idare goya hatiye evki Özal Başbakanı dövür de kanun ekler kebi nave kanunu de Türkçeden başka dillere yapılacak yayınlar hakkında kanun. Debe kanun eda maddek evha heye. De ev zamanekin jiboy devlet edin ne resmine de evkeda de devlet eda de dairanda de TRT eda de her varida qedexene. Naha Kurdi zamaneki devlet kinine vedeni. Jiber vicdiket çembera ve evka ve kanuna gor ve kanuna Kurdi hem TRT'da hem radyoda hem çarşıda bazarda evkek kadehe bu zamaneki kadehe bu. Dura mesela madde duduyanda pır duru direş madde sisyan dudu sisyanda pır duru direş tarif dike. Kek Osman beri tuana beji duxwazi ev hin de mesela dibistana de cikitin jebu ku sahayetin jebu rastî ji bo zarokê Kurda ev bûn ku ew jî wesayîtekî asimilasyonê bû
hedef bu. Türkiye Cumhuriyeti yatılı bölge okulları. Van sahaya evi ki da evet baş tamam. Mesela siyasi partiler kanunu gibi. Evet. Yani kanun eke der hak partiyin siyasi. Aban partiye giro meclise da hene yantının boy tevaya madda haşte uyeka debe gırcı Türkiye خنجی ترکی ne kongreyi خود karın bakın. Ne grup toplantıya civinin grubu da خنجی Türkiye haber dedin. Ne dikarın meclise da teklifin bu kanunu dikam dedin. Neci komisyon anda dikarın haber dedin. Rastı. Yani bana kış bu ku nave Kurdu Kurdistan le ne kirin. Mesela yani mesele Kurdiyatiye mesele boy kulakandan ne bana boy bakalanda ne boy terekeman ne godune var boy Kurdiyatiye boy Kurdane boy Kurdiye. Rastı. Bine mesela minak ekdirci sal için her bajar barayı van hene kanun hat guartin gotun ku bra tane ne ek barabe perben ija kadaha kirin binav çenekin vek veje bir nolu baro iki nolu baro üç nolu gotun jbala ki bra ne vejin Kürt barosu nizamçı barosu. Mesela Büyükşehir ve Belediyeler Kanunu Büyükşehir Belediyesi yani şaredariya bajarın mezin ancak şaredari indirra du kanun hene van her du kanuna da nadaji Kurdi kadeheye. Evet. Mesela ticaret kanunu. Yani tu taciri malı kudu froşi müşteriye de eğer kija zamanı dizanı sette bu zamanı haber dedi müşteriye bu. Çık ev menfaat ate uza icaptı ki. Evet. Ticaret kanunu madde 6 da kadehati haniye. Ticaret gor evet tacirin ticaret ediken tücara gayri zamanı Türkiye zaman ekidin de karın bir şoğur yine. Evet. Levan madde Diji Lozan'ı. Mesela Lozan peymanek navneteviye u devleta Türkiye damezrandıra devleta Türkiye da roleki mezin listiye. Evet. Le dve evkada ku hükmevi hükme kanuna devleti bilintire. Evet. Beri evte. Kanun netevi mesela dve da evkmada 38 tane de imkan Türkiye Kurdi yani dve gelek naf Türkiye'de dijim be zamanı xud karın ticaret bikin. Evet, tabii. Vakti çi manay ez dikanım be Kurdi ev Alman rajı ticaret bikin. Ez dikanım be Kurdi tev gele Silvaneci ticaret bikin. Ama tişki nizanım belki de başlar zani. Ev necbo gayri muslima bu yani. Na ye gayri Müslüman tiştekidir. Naha Lozan'ı muhaben em Türk Lozan'ı avabune diye dişi Lozan'ı diskinin ez baverim ki ronak birin kurda Lozan'cı seri hatta beni ne kondunu. Yani ronak bir yani iddia ki gelek ekstreme le ez baş ve iddia kume. Naha evi ki da se kesene de Lozan'da ve azınlıklar, gayrimüslim azınlıklar. Herkes o insanlar. Evet.
Hakkı bu herkes ev hakka herkesi raheye. Türk aracı, Kürt aracı, Ermeni aracı, Fırl aracı, Cuhuy aracı giştik raheye. Tabii ya var yani Kürt gayrimüslim hazırlık Kürt mesela Kevin navi işi. Evet. Evet işte ki bu insanlar madem Kürt insanın evdi Kevin'e. Jiberli hakkı dilozane da henek hakkan Kürt dikarın karbini. Başa ve Kürt müracaatı kebkin yani. Müracaatını kar bakın. Devlet bir böylece kadakaya, devletler ne kadakaya? Hem de mahkeme. Hatta Avrupa Mahkemesi diçe bayışa. Yani ez ne havceme ki izneki bigrimci devleti. Jiboy vi hakkı kod. Ve hakkı. Kanun daimen. Bir hakkı kod partinin vakta hatın hakkımın ciddes mi khastım bigrin vakti dadgah. Hey. Başa. Önce bir zaman tabi gelek gringe. Piştivi hedefe ki din heye evji كيك Osman ev adı bistane kadiye yani tutbiye mesela. Ev ya devam nekin. Çi perseteye böylece. Ev mesela yatılı bölge okulları. Ev sahay ev kine. Ev sahan baş tamam. Ev sahan. Ne hedefe? Tamam. Yani hedef evet ki devlet erişi kuderiydi ki. Tamam. Devletleri erişi zamanı mıydı ki? Dura devlet erişi kudu ki, devlet erişi kültüra mıydı ki? Tamam. De kültüra mı da çeheye? Örf adeti min hene, mutbağa mı heye, cülü bergi min hene, xemla mı heye, Jiyana rojana min. Jiyana rojana da ez çi karbinim, biçi vasıtayı karbinim, bana gışt enstrümanın kültüra minin. İcar devlet dijivana derdik eve. Çedik ya mesela müzik amın. Müzik amın. Ez dixazım bi strane xu bi zamanı xu bibêjim. İcar devlet tine strane min, mekamı strane min digre juan ra bi Türkiye hinek peyvan dinivîse û wî dike bi mekamı Kurdî dike zamanı Türkiye. Zamanı Türkiye. Heri. Şu an hiç droje mi? İlavaçiye ve hedefe de kültüra mı heye? Yani müzik amın heye. Mesela dıştaki enteresan sala 26'anda Adana, Antep, Urfa, Niğde, Kayseri, Sivas'da 29'anda Trabzon, Rize, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Erzurum, Giresun, Sinop o daha piştivici Hakkari, Erzurum, Kars, Erzincan, Van, Hakkari, Diyarbakır, Elazığ, Urfa, Adana, Bitlis, Muş, Bingöl o Siirt'te de TRT bi hezaran stranen me girtine, meqam stranen me girtine, stranen me ne girtine, meqam stranen me girtine, duvar meqaman peyven Kurdî, Türkî peyvan nivîsîne û bi devê hinek Kurdên dengê xwe xweşin ew jî bûne sanatkarê devletê bi devê wan vay ji me re dibe. Dema ki Kurd di televizyonê da, di radyoyê da vana dibihîjin îcar xwîna xwe pê dikele çik meqam yê wî ye. Nastike wî meqamê lê peyv neyê wî ne. Lê demek derbas dibe îcar peyvê wî bi xwe jî dibêje. Yani bi meqamê xwe peyvên Tirkî fêr dibe û ew jî dibêje. Mesela dibe
çi Diyarbakır Krama Diyarbakır'da ev kedi bir az müzik başınız ne zaman hep pir ev kene mesela düve ev Suzan Suzi Kurdiye. Nave strana dibêjî erê. Nave strana Suzan Suzi Behsa Celal güzel ses tê kirin ku mekaneki Kurdiye. Mekaneki Kurdiye ve Çinevisi'ne işte Hevokên Türkiye de ve köprü altı karanlık namçı. Evet. Cibervi evet müzik anlatya jenerekirine ev bune merve devleti. Mesela o devleti başlar da evan. Güzel ses, tatlı ses, şirin ses, hoş ses. Sesi güzel. Sesi güzel. Evet. Hinci devam dikin bana. Hinci yani. Mesela az bura anekdoteki dixwazim bibêjim. Sala 1906 da dernekek me hebû civakek me li İstanbulê Qaraxoçan Kültür Derneği. Ve şevek çekir. O me xas ve şevê de her tişt Kurdî be. Her tişt Kurdî be. Mesela piyango çedikirin, gotin işte tişt diçunce Eczacıbaşı hinek tişt girtin. Başa axaftıcı bir Kurdî bun? İcar me bi Kurdî girgişti. Ha, başa. Mesela me evken Eczacıbaşı'yı ne kirin boy. Me her kesire alfaba Kurdî belakir. Yak Mehmet Emin Bozarslan binavi çapı bu. Mesela lüyederi hatibun talebe bun yani normal talebe gel karker herkes o melehil van şevi evha Hilton edikirintim. Mesela Diyarbakır yaptım Hilton edikirintim. Ben de Kasım Paşa'yı kır. Naf geldi. Beje İyar solisteme evk bu. Ramazan Şenses bu. Yeki meşhur bağırım. Tabii yeki meşhur bu. Kadıcı Razi bence çermi bu. İyar me Ramazan Ramazan abi gere tukurdu bir bu devleti memuri devleti bu. Yani kadrolu TRT'de kadrolu düşüyor ya. Bu önemli karbavi. Medgo abi dinleyici enterin nuri sesi güzeldiğini ileride nuri sesi güzel pırdı karıyor. Dıgı nuri sesi güzel milliyetçinin ne? İcarına baksa nuri sesi güzel dıgır o daha Kürdi bu. Yani evek yürekte sesi güzel, nuri sesi güzel. Devleti duravana kırın devlet sanatçısı. Mesela evk ne bu devlet sanatçısı? Memuri TRT bu. Ramazan Şenses. Ne bu evk? Ne bu devlet sanatçı? Kurdiydi bu. Daha çevin Kurdan da Kurdiydi bu. Bana gelek Balkeş'in de evke da gayri kültürü jana Kurdan da tişteki heri girin daha he asimilasyon devlet da var ya asimilasyon da erişi coğrafyaydı ki. Nave gundandı gahare, nave bajarandı gahare, nave ciyandı gahare, nave ceman, nave nevala, nave deştan. Çehene ev nave Kurdine nave vanin Kurdi guhartına. Nave vanin Kurdi de guhare u Türkiye'de ki icar bevi avay dixwaze ji mêjoyê gelê Kurd coğrafyavi
بگارینه دمیجی چی به مثلا اوک گندمه دا چیاکیه ناو خود چلیه چی کرنه؟ گوارتنه کرنه چه؟ کرنه قرقلار قرقلار چله کرنه قرقلار اری نها اوک ام لسر نسکن یانا ناوی دو قرقلار نبیه میجی دو قرقلار داوی دهین ام دبن جای چله اری normal Kurdiya دشت وساکرین نوال وساکرین evet yani her avay coğrafya me girin coğrafya ki jime biyani tabi henik nav hatın jbir kire henik jihin devam tıkın navên Kurdî yani na pir cihan ev keye van salê daviye da ez di Kurdistanê geriyam çend caran geriyam tevê Kurdistanê mesela de ew ka gunda vakta meriv dikeve gund levhakî dibîne gundê min da em bibên navê xwe kafan e navê xwe berê kirin demir döwen üca demir döwen û hetan niha lê 10 sale levhak heye divê kafan kek Osman daxek ez ji temaşevan artişkî bêjim tu cana behsa anekdotên xwe dikî navê gundê xwe navê ciyê xwe dikî eger temaşevanên me jî tiştekî zanibin bira binivîsînin em jî hay jê hebin yani bira ew jî şîrevê xwe binivîsînin em ê wan bixwînin baş devam kek Osman İcar evet yani ev navên gundan yê kevin pir cihan pir bajaran hatiye guartin hinek cihanda hem navê Tirkî hem navê Kurdî heye levhanda hinek cihanda tenê navê Kurdî heye hinek cihanda pir kêm cihanda jî min dît navê Tirkî tenê heye behsa ana dikî yan behsa behsa ana dikim ez ana war biye hinek cî erê rast e ana rewşa coğrafya Kurdistanê vaye lê van evkin ji 30 salî biçûktir îcar navên gundê xwe da navê Çiyayê gundê xwe navê Newala gundê xwe navê Kaniya gundê xwe navê deşta gundê xwe navê Zozanê gundê xwe nizane mixabin nizane va tiştekî gelek evke Xwedê rehma xwe lêke Abdurrahman Önen di ser vî babetê gelek pirtûkek çêkiribû derxistibû pirtûk ser xarîtayê nexşa Kurdistanê di vê nexşê da navên kevin û berhemek gelek hêja ji me re hişt û çû Xwedê rehma xwe lê bike Xwedê cêwî cennet bike mesela Şeşt-û Neha'da İçişleri Bakanlığı ya Türkiye yabancı adları değiştirme komisyonu diye komisyon ekiciydi. Komisyona guartina navên biyanî. Herî de navê gundan biguarin diye komisyon ekiciydi. Ve komisyona rûnûne navên Kurdî, navên Lazî, navên Fellekî, Ermenîkî yani navên ki ne Tirkî ne wan tespit dike. Tabii ye herî zêde navên Kurdî ne. İcar xebata vana dur û dirêj devam dike lê mixabin Menderes ki bi ihtilalê ji iktidarê dikeve nikare bîne cî îcar Milli Birlik Komitesi evek darbe çekir askeri çuntayak darbe çekir navê wan Milli Birlik Komitesi bu Milli Birlik Komitesi di sala 1961 da va komisyona esas girt yani xebata ve komisyonu esas girt
12,000 Kurd gundên Kurda. herê û 4,000 navê mezran hat guhartin. Vana piştî sala 61 61 da. Yani de Kurdistan'da da 12,000 gund û 4,000 mezra tevayê ew 16,000 cî navê ciyan hatin guhertin. hatin guhartin. Ne tenê ev navê Tuman, navê gund Ewka, Cihan navê, Golan navê, Newala navê, vana gişt hatin guhartin lê Kurd pişkî serhişkin. Ji ber wî jî va guhartina ciyê xwe negirt. Yani kısmekî ciyê xwe girt, lê Kurd cardin niha dixwazin vegerin rojên demên berê. Bi navên berê ew bikin. Mesela tu difkirî terî qeza Dêrsimê mêzgirê, mazgirt yani dibên, Kurdî dibên mêzgir, tu diçî mêzgirê lewha tê hember te di gundê Hulman. Gundê wî navê wî Tirkî Tune ye. Yani wana devletê danîne. Na gelê wê derê lewha danîne. Navê xwe kem nivîsiye, Hulman nivîsiye. Ya Coşik nivîsiye. Yani navên kem çi hene ev nivîsiyane. Lê Sêrtê jî wisa min dît, li Hekarî jî min dît, li Wanê jî min dît, li Ağrıyê jî min va dît. Yani nav cardin gel bir daxwazik mezin, bir iştahek mezin ve digere ser navê xwe berê. Bat tiştekî gelek pozitif e ji bo Kurdan û gelek negatif e ji bo devletê. Baş e, piştre em tên ku? Em dikarin daha bêrê aracên yani dezgehên asimilasyonê. Sahayên asimilasyonê te. Asimilasyon erê. Sahayên asimilasyonê. Sahayên asimilasyonê çi ne? Sahayê asimilasyonê me got ki hedefê devletê da asimilasyonê de yekemîn ziman e. Berê êrişî ziman dike. Ziman li ku derê dikare êrişî ziman bike? Döndür mala te da nikare. Çık tu 25 milyonî takriben Pencan da yekem kabul bikin 5 milyon mal hene. Boy 5 milyon malan nikare 5 milyon kesî bike her yekî bike malekî. Ev mümkün. Lomacı gere çukandî dest pê bike ji hetsal. Ji ber wî şûnek Kurd zêde dicivin. Wan deran da ew dike yekemîn mekteba seratayî ye. Mekteba seratayî da her Kurd mecbûr e bixwîne. Her Türk mecbûr e bixwîne. Çık kanûn heye değer zarokê gere bişîne. Mecbûrî ye. Ji ber wî jî 5 salan devlet ser Kurdan dişuğule matematikê pê hikrin nade, coğrafyayê pê hikrin nade, du tiştan pê hikrin de. Tarixa Tirkan pê hikrin de, zimanê Tirkan pê hikrin de. İca warê tarix û ziman da Kurd ewikin. Gerek jîrin dizanin çek du tişt de heft saliya xwe da nasîn daye. Boyê ew gelek girîng e. Yê duyemîn qişlan e. Erê ew okey.
Cî askerî. Emin ne çuna kışlaydın pırsatı ez dersi bilim. Yatılı bölge okulu, evci mektebin. Yatılı bölge okulu fena modela evki acemi oğlanlar okulu, kışlası. Dema Osmaniyan da vaktak zaroken gayrimüslim tinin bekin evik bekin Yeniçeri 8 sali hatta 12 sali o ve grubu digrin tinin azap kapıyor İstanbul'u cem Berhalice'de evik ev modela modernize kirine. Evet. Devlet ev modela modernize kiriye o sala vaji ev hafte yekada şestu yekada devleti 19 mektebin yatılı bölge okulu Vinava 19 mektep damezrandın. Jivan 19 mekteban hicde li Kurdistan'ı bu yekşili Çanakkale'yi bu. Yani lever belli ku hedef Kurdun. Hedef Kurdun tabii. Evet. Evet Çanakkale'yi hedefi var ev netir bundisa ve hem felahebun hem cühvehebun hem jüpomakebun. Tabii jivan dibistanan jivan mektebin şevi yen herimi az dinasım gelle kesene ku velat parez kurçiji derketin. Na vi esterabı bejim. Evet. Tabii zaro izole kirin. Haftada cari dev bave wan da hatin evdin yahut ev düşün günde xu le temel kirin. Goten wend ki çun mal tevdiyahu bave xu gerek Kurdi haber nedin. O her zarok ajan zarok yekidin bu. Yani heval ajan hevdin bu. Hep düşkiyat kirin yani. Yani mecbur bu. İcar به sistema evk zar hasının asimile beke. Deftişteki enteresan ezberim anekdotek ki min Portugal'daki nivisiye. Mesela mekteba yatılı bölge ya vane ne tatvane da 5 zarok Dici Atatürk'lü taxta da nivisi o bayrağı Türk'a dışevitini. Le tatvane yani. Hele tatvane Cumala hemşeriye mücehebun icar ez Diyarbakır vakta hapse dabun hafte ve kada vazarokana cihani. Sali van 13, 14, 15 van salanda ne? Evet. Vana cihanin naha dura şanlı serti ağır ceza serti duracı beraat kırın vana ev ciro kavan tiştekidin le balkeşi eve ki van zarokana girtin li tatvani hastin asimile bikin Türk. Levaz Arukana ne bun Türk Kurdiyatiye hoca bir reklam serda bun aktiviste Kurdan. Evet. Navi Vanzani. He? Navi Vanzani. Tabii mesela yek Juaniye kahraman Yavuz'e nahala Hamburg'e dici evke derhenere sinemaya evke dadı şugule. Evet neyse Navi Van ne miyim erkek Osman? Vajin açtıkım çık. Evet. Dızarman kesa. Yani Gusam dura fikirin va mektebana vikarin aileci. Devlet devci berda beri evikirin dura ortaokula vanj vekir bilinkirin o devce berdan nahacı perivan hatın girtin
Mesela yatılı bölge okulu Karakoçani bir üniversite. Çar fakülte Fırat Üniversitesi ve evlikin dersinin per mamostey vaji Kürden gelek xwendekari wanê vaji Kürden. Mektebin keçika yani liseyin keçika vana jî Lise keçika em boy mektep tabi ev beri de ev kedajı go dema şarkıslar planı dixwazin ki keçik bibin mamoste. Ki bun mamoste evan keçikana vegerin dibistananda Kürdi bizaryan ferkirin bidin. Türkiye bidin ferkirin. Türkiye ferkirin bidin. Bidin ferkirin ya. O yediyemin devlet vayı teşvikti diyor Türkarladı be teban geçin kurdan bize için. Bize için ki zaroy ki cüveddi be evji bibin Türk. Evji bibin Türk. Tabii. Bana da rapor adıcı hani yani. Tabii proje evhacı hani. Mesela tenin ne var? Kız sanat okuluydu be. Mektebin zanaatkariye. Nakış, durun, tiştevi sapı. Van keçana jidi çün de mektebi de bundan da yahut evkanda nafçeyanda kurs vedekirin. Duvan kursanda Türkiye dersi da. Evet. Bir avay geçen bajarokanji, geçen nafçeyanji feri Türkiye'de bu. Evet. Kek Osman Beriken derbasi müjaradın bebin birası notekiji oha ve rojemi bist de bernamaya havakarı me siraç kırıcı de Seroki Komela Ahmed Khaniya Batmani Mevan bu Wîl ûr behs kir bala min kişan got me bi çavê xwe dîtiye walîtiya Batmanê sala not û çara raporekî daye dewletê gotiye li Batmanê 44 heb mektebên serate hene were em 44 heb kireş vekin û zaroka 3 salî 4 salî bînin kireşe ji bo hemû asîmile bibin yani van gotina bikaranîye yani ew gotinên ku di dema Cumhuriyetê de ava bibû an hacı hin devam dikin yani. Tabii na. Bu sadece hafta bugün sisiya yani sisiya zaroka feri Türkiye. Tabii. Na ba kreş yahut beriya seratayı zariyen küçük evda mejoyan hin tazene zedet işneketi zu asimile dibine. Van asimile bikin diye evkın van raporu evha hinci tedayin belki iroji valiki raporek daye. Muhakkak daye. Herrodedir. Hayametine. Çık megot ya şark ıslahat planı jiboy kurdan anayasa devleti. Veri. Ev yine ince devam dike. Devam dike. İyice megot Osman, beriken derbasi müjaradın bibin tene notekî em pêjin dedî me kitêbate de caradin xwendi bû me gotibû malbatên Kurd ya wê cehaletê hilbijartana zarokê xwe cahîl biştana ya jî wê wan bişandana dibistana û zarokê wan asîmile bibûna lê wan çi kir wan cehaletê red kirin zarokê xwe şandin mekteba û hinek ji wan asîmile bûn yani evya paradoksal bir. Lever yani em tişkî wisa bêjin yani em nel dijî mektebanekek Osman yani nel dijî em dibêjin ku yani bi Kurdî mekteb tune bûne mecbûr mane zarokê xwe şandine li ku derê dibin bira bibin em mecbûrin zanayî bi dest xwe xînin. Erê zanyarî erê. Eger ki em nezan bin dibin xizan. Erê. Yani na ev paradokse ki li tedbirê wî hene tu mala xwe da îcar wî nermdikî nahêlî asîmîle bibe
yani zarurete ya nebiyete belki hevki zahmet bir kişinin mabeyne adı tuştan da adı minecek. Evet. De tesir liseri. Le gerek tüji kas devleti liser bir işe yapmış oluyor. Baş. Na mergot Jarameydin? jaradın mesahaya ki ne kadar. Adı mektaba ne kadar yayıntıdı? Ya mektep kadiya ya düyemin kışla mego. Kuşla bu askeri bu. Evet. Kürt Mehmet nöbete. Askeri da dü tuştan pır mühim dikin. Yek kahramaniya Türkan her daim dikin seri her asker ki. Türk Kürt fark nake. Nijat perestliği dikin seri her Kurdaki her Türkiye'ki. Yer düyemin evet xwandin nivîsa xwe tune berê aliyê okulu hebûn digotin aliyê okulu mektebê aliyan devir da xwandin û nivîsî yên kirin da îca zêdetir tabii yek xwandina xwe tune bûn ji Kurdistanê hatin li ser wan asîmîlasyonek mezin jî sê mehan li wir devam dikir. Evet. İca askerî bi wî avayî bu mesela askeriye terhisti bu daha Türkiye haberde da devera Kurdi haberde ve Türkiye bersivat da yani işte famdike le bersivatı Kurdi nade. Evet. O kara komutanı xudike de merveki avhabu bes nevide de. Kek Osman belki yemin nizamım dema 5 sala 5 wan yani ki çün askeriye ki Türkiye nizam bundur wan feri Türkiye dikirin yani mektebe bun yani. Tabii işte ev Ali okulu debem ya. Aha Ali okulu ere rast. Ali okulu semeha bu demavan seman da burada perverde de bu. İcar dışla naha fonksiyona xo geleket. Vekberenine. Evet. Sedemovic bu dema askeriye kim bu? Beni 2 sal 13 sal bu askeri. Ana kim bir? Naha kim bir nehme. O من عسكري نكري ye düyemin askeri bir profesyonel maaşlı askerlik. Evet. Ha. Yani o fonksiyona ku sale çilli 5-6 ya bu anlatırlar. Etune yes yemin paralı askerlikten bir para askerlik imkanı. İşte belki bu daha hükme kışlay duvarı evke da asimilasyonu da bir babeti da fonksiyonu ne mayımlı karın bebeğin ama pır kembiye pır zede kembiye. Evet. Evka seyemin cami ne? Cami, medrese, cami. Ne medrese ne? Medrese-i mettiştekidirim. Cami ne tedbi? Beni camiyan bebeğim cami de camiyanda Mizgeft yani. Devlet her daim heye. Devlet her daim de camiyanda heye. Çıma ki din dest devlet edayı. Diyanet İşleri Başkanlığı memur-i devleteye u giredayı bakan kiye. Gış vaaz u tiştivsa bu Türkiye dikirim. Ne teni evik vaazin van bu Türkiye ne teni bir zaman mevziye vaazı vanji evikin guartine ser nicat perestiye mesela evik çüne camiye fenomen dizanı ki du her evki da her hutbeki da melledi be ki ordumuzu karada, havada, denizde muzaffer eyle ya Rabbi. Ve dua bitir ki bitte de tera tüdü beji. Devlet imam devlet bir imam yok min gotundu de. Kera dua dikim ev asker ekti mi dikuje wan ra dua dikim. Evet.
mesela evk debe از هاوکی تماشاوانی ما برا راحت بود از مسئله که ببیجم در حق جامعه آقا کی ما کردان تم دچه جمعه نمیجا جمعه نه بالا خودک شینه خوجه دردی که و منبره دو والحمزة والعباس والمحمد والعلي والعمر ناوی وان عربان ده بیجه بالا ویدک شینه درده که و پشتی نمیده خوجه گرک دو جمعه دن دا ناوی میشه ببیجی دوی ناوی دوی اوز هناك صحابنا هناك دوی خليفنا مروي يمكن مهم نافي وان بيجن هناك اقرباء محمد ولا دوي نظام قالت نافي مش بي ليس دبي تنافي مبي السي سريب ميد دمته تنافي بيج السي ميد دمته tamam دوي İca dora cumadın da çin ev ki disa ber minberi ruduna ağa ev rad ve Arabi disan bahsavan nazına ki o navi ağa izdive İca navi ağa kedive de babul babirun kelfin kebirun kel khinzir babul babiri fena khinziran bundu be إذا الباشي مازين راضي بعد بيت لا غلط ودي إذا لا غلط يعني نا غلط بيجي ملا مقام أبي كدي سان دوام دك ve sukut الثلاثون 20 دي 10 لك هذي ديمك سيمهيانة 20 مرة 18 راضي ما هو işte كذلك نها cami de fonksiyon kusada ki heri ev kuruma dejenere bir eve ve dejenerasyonu da Kürtçi asimile ediben icar Van sale daviye da biray camiye derket oluyor. Evci ben prevan ben tesira devleti da cemevi. Evet. Cemevi teri resmi Hazreti Ali loye ama cemida şure Hazreti Ali Zülfikar loye o Atatürk'lü cemi. O Atatürk loye. Naha Devirda cemeviye da eğer Atatürk Hazreti Ali behevrane cem mandajı cardayı da ben barış dini, barış inancı cemideci Zülfikar heyese lüda evik tüne hevatın tüne lüda şer heye evet barış tüne lüy şer heye lüy çık şur heye evet Hün derdik eve büyüşürü. İcar devlet mesela gerek evik hünek pirin Aleviya bu parey devleti u bu organizasyona diyaneti çün haybun hacı yani ferzeki Sünniyan van anici bun hacı evet ve de evki da rojnama da kova onda gerek nikaşa vayı çebu. O vanaj gibi avaki duhazın Aleviyen Kürt be Türkiye ve be ocağa evki ne yapayım bir kır. Evet neyse devam ki. Evet. Yani Alevitiya Türkiye ve Grebeden. Evet.
Alevitiyatın hem baveriya var hem etnisitiya var, etnik revşa etniki ve hep Rabbe guhartın o bitirkan ve Hacı Bektaş Veli. Yani bir Alevitiya Hacı Bektaş Veli vagreden. Evet. Mesela tiştekidir kahve. Jiyana rojane. Sosyal, civaki. Sosyal. Kuderde be beraber sinema, tiyatro, kahvehane, diçivederi Türkiye dehemberite. De televizyon marahuda televizyon eserdeki Türkiye dehemberite. De defkiri keçikit bedev derket ev keçin kurdan geçt xuvek ve bedev duxazın bibinin. Ya xorteki serxu. Evya kara var teke ve oto asimilasyonu yani. Ve tabi asimilasyon ve xuvek ev ke dibine. Yani belki devlet asimile bike ev buha otomatik. Tabi. Xort fena ev ke dibe mesela fena embüven jöneki Türk'a xuvek dibine. Şuake Osman'a meşhur aji Kürt gelek le dizi film, seri film işte usam zetkin internette de medya sosyalde. Demek derbaz be ev dibe parçeki wan filman parçeki wan evka nave dizi kurmancı çi bu? Reze film. Ha, Reze filmi, dibe parçeki Reze filmi. Mesela estişteki enteresan bebe, ez de hevleri, le ev ki, Lurji temaşetkin. Hevleri katibin Barzani, yani evet özel kalem müdürüydü ben ya. Ev hat bu mivanemin, tevcinaku hat bu mivanemin, jinavi gerek Türkiye ki hoş bir şive İstanbul'a haberde de falan. Mugo demek va tev Türkiye ki zeviciye. Ne Türkmen bu? İca mugo asu hayran teva Türkliş kudi. Go Kak Osman go ne Türkiye keçapa mı ne bu? Mugo va Türkiye go jiber televizyonu ferbiye. Allah Allah. Ez hayret man. Rastı hanım abi. Jihevlere ne yaş Kerkuk ne? Jihevlere ne Kurd halis muhlis özel kalem müdürü. Yani Balkeş yani merif verdi Türkiye ile evik bu dotma mavi bu dotma megomun jiber televizyonu ferbume. Yani sinema, televizyon, ekran bana vakat tesir akıl zede de ser asimilasyonu. Mesela stadyum Tuduçi en büyük Beşiktaş'tı be. Evet. Tek demek ki go en büyük Beşiktaş tudu bir parça ki Beşiktaş'ı. Demek ki Şiva Meruz ve parça ki Jijiyana Türkiye. Demek ki Şiva tudu parça ki ve jiyane. Parça ki ve kültürü. Parça ki ve zamanı. Yani hayatta işte ne kaniyet işte tu asimile bibi le tu demek ki şu var düğünü ki daha böyle vardır edaya. Mesela Evke'de Diyarbakır'da mebadi stada Diyarbakır'da sloganı Türkiye davayışın. Hiç davayışın hiç. Sloganı Türkiye davayışın. Vaçe bu asimile bu ne? Yek dilizi kine Urfa Sporu Ahmet Spor'a. Hevkâre min Ali Fikri şıkırtın denevsine dibêje sloganê we bira bi Kurdî be me serokê Ahmet Sporê mêvan kir du cara me ji wî pirsî goya em bikin Kurdî wexta ji hekem re ji lîstikvana re bi Kurdî tezahürat bikin fehm nakin tesîr nake wexta bi Tirkî be divê tesîr dike
Ya مگه بکن کردی برا دیساجی Yani mecbur nere to hakem ra per revan hakeman ra dijmin andedin. اره Yani van evkanda ez anekdota ki din bebejimci vera. اره باشه امور مجاردن Diskin bir anekdota bira temaşavan بیجه bizarre. anekdot تخوشم بیجه Naha li İzmir'e Alsancakspor'u Alsancak İttihat Terakki Daniye. Alsancak'ın altın ordu. Pardon Altınordu Alsancak. Ya ne ecizam ha. Tabii. Altınordu ki İttihat Terakki Altınordu Göztepe behevre maç çekildik. İcar maçı da temaşevanek dijmini evkedi de. Hakem dedi. Ere. Dibe hakem dibe. Lav de bira evka Abdülaziz Bandoya Abdülaziz orta para İstanbul'da diyate taciz bike hem Avrupa bebine hem Asya bebine. Naha va kültür eke. Ere. Eri rastel eğer diğer taciz böyle ser Boğaz Köprüsü hem Avrupa temaşa diken evet. İyice ev ki ev peşniyarak Ahmet Seroki Ahmet Spori Haniye Cüvera ya ev kavi cavmı da dıştaki Türk Balkeşnine. Yani hakem Kurdi bizanetçiydi be, Türkiye bizanetçiydi be. Jiko hakem anlattım, dijmin andedin. Allah'ına kurban hakem ne o kes. Zari ki kosma eci tişki bejim. Eci li Süveyt diminim, dişim maçı dal kur. Lur temaşevan ji hakem ra vakta baad kim ev nefren gotine nexweş eki Türk ji hakem ar bejim. Wala na bejim. Dibêjin bênamus. Yani hakem çıka fehm dike nizanim. Hakem tişteki evke yani dijmini her doğal yaneci. Ki pekayınle bu tirkavi evet dijminatı bir de. Kek osman müjare mehim pırın vakti mecid hareket. Xwaziyem derbasi müjaratın bibin. Böyle. Em hatın medresa yani Na medrese me de asimilasyon tüne bu. Medrese me Kurdeyatiya me hani rojevi birasti. Hayya salih haştiji diber xwedan. Beri. Le medrese ki dur rahnek tarikatan vekirin bi desti devleti evk bun hatın parastın. Wan medresanda evk mezin heye. Yani dibin kijan evki da dibe beraber be şeyhi da dibe beraber be evk destekle devlete girdiye mutlaka wan suhteyi xo asimile dike. Evet. Yani ev suhtana mutlaka asimile edibin. O bir Türkiye var dengire daim. Evet. O dini vanji, oldariya vanji, oldari ki evke meleze. Evet. Yani ne oldariya cimalci dev bavi kuferbiye ne eve ne ji tam oldariya medreseye halika yani nav her keti olik derdik ya ve oliki per dejenerasyone dejenereye medrese medrese tabi tişki cimalba tafa yani babemin apemin wan melebun medrese ya yani işte hayat haşte salih haşte nehavan ji bu usluba Kürdi devam kirin
پشرا دولت ملاین کو امام خطیب مزوم ببون وانا بجی کرن به معاش و به اوک یکو بوی هاوی وندابون مدرسه جی مدرسه کردی مدرسه لکوه هیا لحیزانه هیا هین لحزانه هیا هین انا هنا يعني هن باواكي انا هنا ele program وان نوک یه برینه اري هین هنه از با 2 سالان بری چومی یا هزانه چوم دید از بخور demek ki çum yani jiyana evke min did jiyana medrese az çum medrese mesela medrese taybeti de Kürdistan'da da jiboy perverde buni leba medrese cami tünün divana medrese la kinni bukhazan yahudi perverde bu Kürdi buji perverde bun bi Kurdî û zimanê Kurdî bû ji ber wî Feqî Têran û Ehmedê Xanî û Melayê Cezîrî û bi hezaran kes wisa perverde bûn û zimanê Kurdî xanên heta vê roja. Wekî din devlet daire devleti de ya daire devleti kırbın ku yani biraya merivci memur buna meriv de çuğur gere meriv Türkiye evet daire devleti de sabu gere Türkiye bağfi de Türkiye ne akıstana işete ne bu tu mecbur bu feri Türkiye bebi diçun ne hoşgana yani نخوش نکار بود درده خوش دکتر را بیجه نکاری بی یعنی ور حاصل او زمان تم بلا سر کردانه yani hatta tercümanjı kabul netkirin ara Türkiye mesela ülkede le Erzincan'ı ve hadisa biye demek ki ev kebu çarşıya da pazarı da Kürdi haberde kadehe bu memur te ki gündü kerahuradı çoğuştu kerahud dakazi bede sıknandı döte Kürdi haberda de hayran mı Kürdi haber ne de mi kerahura goçoş adöte cardın Kürdi haberda icar parek ceza ki usadı de ki ev tiştek Amerikaniye de bazarı da befroşi je kıymet avi 2 kat zedetir cezaydı de yani va jiyana Kurdan da her daim heye biye çebiye bu bir ülke daha ez de benim hedefin asimilasyonu merve kanı zede bekendi jiyana insan da her dem çeheyese ülke mesela fedikrin mesela fedikrin fedidiki ki Kürdi haber bidi. Çık usal bite hüküründane. Ayıptır. Eğer Kürdi haber bidi navete kırroya. Kuyruklu Kürde, mağara ayisiye. Vana kabul ne ki diye mecbur değil. Jbo çekek Osman jbelaku Kürda usa nişandane. Tabii hem Kürdan hem de Kürdan evtekin ser Türkiye ra dajondun vere Türkiye him be estara usav ne bejim Kurda çok dıkıstin hatta iroji him dibejin ku Kürt kuyruklu Kürtler nizanım çe herkes var bavar dikin hina jeberwiye ki em dikarim bebejin ki fedikrin bela seri Kurdana eğer Kürt çıka fedi bikin ve kad asimiledi eğer fedi akı birevinin fedikrini birevinin aca asimilasyona yıkıkı lastıkı. Evet. İro tabi dertkeve öyle ki yani gelle kes dibe ya az zevci mecnam Kürt derketiye. Bahatek mezin sanki kuriye. Nizanım az zevci me mere min Türk Kürt derketiye. Nizanım zarok
Dibe ya ez hatime buma 20 salî min nizam bî ez Kurd bûme dê bavê min Kurd. Yani wiha fedîbûnekî pir mezin. Tabii. Ya tev zaru ev tev diya xu vaqta mecbur e Kurdî xeberçe de Tirkî nizane cem hevalê xu tev diya xu xeber nedidat. Fedî dikir. Başa kek Osman beşek din jî heye ew jî balkêşek û yani du beşê din hene. Yek jê jî mesela çîköfte bi Kurdî çi ye? Navên xwarinên Kurdî hatine guhardin. Navên xwarinan tenê ne? Mutbaqa Kurdî. Ew jî dizîne. Ya mutbaqa me ye. Erê. Naha goya mutbaqa me ye. Mesela tu her iki jamalê Bira temaşevan binivîsin çîköfte bi Kurdî çi ye? De Türk kahvesi. Erê. Var roja Kurd kahvesi jî heye ama ne Kürt kahvesi heye ne Türk kahvesi heye. Na tune. Kahve tune yani Kürdistan'da da jî tune, Türkiye'de da jî tune. A Kurda reaksiyonek tepkiyekî lahat Türk kahvesi. Tepki tiştekî ne başe yani ji bo tepkiyê merî xoşaştiyê gereçê neke. İca kahve Araban ya kahve Brezilya'yı ki du ciye yani ya Latin Amerika'ydı ya Yemen o Suudi'ydi yani Arap coğrafyası. O kahveye ne yameye ne de Türk kahvesi. Tabii o belki usula çekirin avi yani mesela. Ne çekirin avi Arap saçıydı ki. Arap saçıydı ki nereye? Arap saçıydı ki. Nereye? Yani Balkeşe tabii bana bir de mesela tev Yunanan tane ser adan gengeşi tüneye ser harneci heye de kuru fasulye de yemeye Yunan de yemeye baklava de yemeye Yunan de yemeye. Wana pır teni kaşkırın le mutfağa Kürdi nave wan hatine guartin edbiyet bejim yani Diyarbakır dibe Nuriye tatlısı. Yani navi hatiye guartin mesela Halise buya baba kanuç. Nabarata mutfağı çava kek Osman. Pır başe. Tıkvarna çetki. Harne gerek başladıkın. Yani yuvarıda pısporun. Evet. Dikarım pesna xu bidim. Çık mutfağa me yani mutfağa me dizanım es. Evet. Başa yani gelek başa biçim. Yani mutfak vak mı go bivi havi yani xwarnin nabejin mesela Kürt mutfağı Kürdi dibin doğu mutfağı nizanım nave velatete tune bu sadı bi. Bu sadı beşin ere ha. Birasti yani sahayen asimilasyonu pırın ne yekin ne gidin mesela. Tabii. Mesela rapor ki dema 36 da amade kirne gotine ku van Kurda jbo ku em asimile bikin em wanjî wan bigirin her nevkê rên bajêra çêkin rê trênê çêkin rêya trênê hiya kurtelanê çêkirine sîrtê kurtelanê çêkirine ku Kurd karibin ji ciyê xwe rehet herin rojava herin li wan dera bicî bibin cî bibin. ev Portugal min Sürgünistan qiyim evkiye min va mevzuya pir berfireh nivîsiye. Riyên ki di Türkiye'de çêbûne yani Türkiye resmi hududunda hem Kurdistan'ı hem cihê Türk'a rê ji roşelatê ber roja avay diçe. Rê teverin. Rê ji bakur nare başûr. Ji başûr naçe evkî. Tu 24 saatanda yahut 27 saatanda ji evkî ji hekkarî tu dikarî bi riya evkî bi toma araba xwe bigêjî İstanbulê. Eger tu ji Ardaxanê ser Erzincanê bê hekkariyê 2 royan da ancak dikarî bî.
yani rej rojava ber bir rojlatı. Tabii. Çık vek devi meşki vekili üstüne Ali başında dıgıvışın. Me dıgıvışın reber medahane ama riyanda da çim ber rojavay. Ki ber rojavay çun ev şuna ki me asimile dike em dikeve ve cehennemi. Yani politikaya riyan jiber vay hem demir yolu hem hava yolu hem kara yolu. Evet. Yani her şey bir serve politikaya avabını. Mesela tüje Diyarbakır ne tane haribani biteyari. Evet. Yani Diyarbakır siyad biteri Ankara, ja Ankara bedigерti Hakkari. Kek Osman, ere raste. Duxazi em vê mijara sehayên bi adawî ku bicîkirina muhaciran bixedînin eger bîsna teve yani muhacirên ji Balkana û ciyê din bi zanebûn anîn li Kurdistanê ji mûşê bigire heya Diyarbekir wan dera li ser xeta trênê wan dera bicîkirin yani. Ev jî deştek ji asîmîlasyonê ku herin Kurda li wir fêrî Türkî bikin û wan asîmîle bikin. Naha Kürdistan'da asimilasya du rengi xwehene. Rengi yek eve tedişini coğrafya kidin, coğrafya xut derdikevi teri coğrafya kidin, lüve te asimile dike. Lüve prani tike masiye ev praniye, prani te ev dike. Rengi düyemi evet Türkiye dizanın var malbatan varajı Yugoslavya'yı Bulgaristan'ı Romanya'yı hatine anji Çerkez vanjitine nam coğrafya tedacidike beladike be devevan be destevan teferi Türkiye diken de asimile diken. Fakat vaciye xu negirt sedemi ev ku kultura praniyan li ser kultura kemasiyan tüm xudi kuvvet bu. Mesela Mersin'e Diyarbakır'ı gündeki Kadıköy. Kadıköy gündü muhacirane. Yani Türkiye haber dedim. Haçte da pişti haçte da hapsa Diyarbakır'da jivi gündi de kovuşa meda heval hebun iddia servancı Kurdeyati bu. Kurd mu? Na evkin acaba brastici Kurdeyati kirbun yani ajan bun wana. Na ajan ne bun brasti Kurdeyati kirbun hin tekiliye min bu amrahane. Ceza xarın var Amerika işkence din min çava işkence din iş vek min dit. Mesela min bihis ku da hapse de henek ajan axisine ku kavana çi de fikrin. Ajan Kurdan da cehebu. Ere. Ne? Yani ajani pırske evet ki ev ka xu tineta xu zayıfe baveriya xu keme li ser dava xu baveri nayne ev de ajan. Mesela ev itirafçılar kovuşudu gotun sedi da no diyor endamı PKK'yı bu. Evet. Ev nedir bu? Kek Osman naha seçar döse mijarê me din jiyane dora şîrove û temaşevana jiyane li ser sehayên asîmîlasyonê tişkî tilê zêde bikî tiştê din jî hene tune ez zanim mijar pir fireye bi rastî. Me pirtûka te esas girtiye em li gor wî diçin. Esas evet. Evet. Madem ki insan suje o asimilasyoneye
Yani devlet dixwaze insanla asimile bike. İnsan li kîjan sahayda dijî, di kîjan warî da evka xwe heye, imkanên xwe jiyana xwe heye û ew giş dibin sahayê asimilasyon û hedefê asimilasyonê. Çik hedef bu xwe însan e. İnsan sılavê birê yekî din ew jî dibe hedefê asimilasyonê. Baş e. Wê çaxê em derbasî entegrasyonê ya jî dema me gelek derbas bû. Em karin eger dibêjî ku 15-20 deqa de em vêya biqedîn em ê karibin dirêj bikin. Vallahi dirêj e yani konu babeta jî dirêj e entegrasyon û Em çi bikin? Em ya bihêlin heftiya pêşiya me yani. Em çi bikin? Na em daha biqedînin. Wê çav bi çend entegrasyon babeteki wiha kom bike bi çend gotina behsa entegrasyonê û ew bike û hinkî jî li ser diasporayê. Entegrasyon babeteki asimilasyonê. Erê hinek fireh vekî Ve Avrupa'da gerek siyaset gerek zaniyarî pirsa asimilasyonê pir sert dibîne. Ji ber wî jî asimilasyonê kar nayinin lê duyemîn asimilasyonê da zordarî heye. Lê entegrasyonê da zordarî tune bi dilê xwe bi daxwaziya xwe diçî û asimilasyon evek entegrasyon pişkî jî du alîye. Yani tu wexta entegreyê civakekî dibî ev civaka jî te hinek tiştan digire. Yani daîn û standinek heye ev daîn û standin dengekî çêdike. Ev denga ji bo civakê hevce ye. Civak jî ji xwe dixwaze tiştekî wisa çêbibe ki problem aste çênebin. Îcar hinek devlet dixwazin insanên xwe di evka Avrupayê da entegre nebin. Mesela ji vara yek Türkiye'ye. Türkiye dija entegrasyonê çık dibe ki eğer entegre nebinse dest mi da 5 milyon insan li Avrupa'da hene ez bi vay dikarim siyaseta devleti hükmü devleti kuvveta devleti bivana dihundur zikê evkê da fena hasbê trovay kar bînin. Devlet bi vî mantalite bi vî mantığa bi vî siyaseta naxwaze hevvelatiyê xwe entegre bibe, asimile bibe. Çawa pêşiyawî digire bi nijat perestî pêşiyawî dibire bi oldariyê pêşiyawî dibire. Çik dibe eğer di civaka evka da Hristiyanan da Müslümaniyê ez bikim sereke ev entegre nebunse bin destê dane, bin himayemi dane, bin tesîra dane ez dikarim wa gora politika xwe, gora evka xwe ew bikim. Kar bînim. Entegrasyon ser vê esasat çêbiye. Lê em dizanin ki entegrasyon ne tenê ve entegrasyon aslında babetek dûr û dirêj e. Li Avrupayê da jî gelin gelek rojevê de jî gelek her daim ev rojevê da dibîne. Mesela Arnavut jî wek Tirkanin. Ew jî naxwazin entegre bibin. Enteresan e. Em bi xwe her du jî li Ewropa dibînin em dibînin yani hinek kes hinek millet hene red dikin vê jiyanê vê sîstemê hinek jî rahat entegre dibin. Yek jî ew jî heye. Evek jiyana xwe da asimilasyonê da zor û şiddet diye
ev jî entegrasyonê da pir heveslînin. Kurd jî wisanin. Çünkü Kurd jana xwe da boy asîmîlebûnê zahmet diye, zor diye, zordarî diye wexta entegrasyon, bahsa entegrasyonê dibe ev dema asîmîlasyonê tê bîrawî xuşiva dide. Yek jî ew keye dejenerasyon heye, yê herî xirab ew dejenerasyon jî ew e ku xortên nav xortan da zêde xortên hatine coğrafya din difkirî di vê coğrafyayê da wisa mêze dike dibe degerên min evkên min hêjayiyên min xilas nake. Lê ez naxwazim bikevim bin bandora hêjayiya vî welatî jî. Îcar xwe bi xwe zagonan datîne û gora wê hereket dike. Çi dibe wextê ya dikeve dest mafya, ya dikeve dest hinek civakan, ya dikeve dest camî û medresan, ya dikeve dest cemeviyan. Vana da hevîrê wî daha tê guhartin. Îca van kesana evkin agresîvin dijî düzenine yani ew kîja welatî da dijînse dijî jiyana wanin ne kultura xwe dikare berdewam bike ne kulturek nûhê digre. Vana de her du mabêna her du kulturan da gelek beçare û fekir dimînin. Mesela ez min carek din jî gotibû wêneyê herî mezin boy evî boy dejenerasyonê xortekî Kurd tîşortek xwe kiribû di singê tîşort da ew amblema PKK'yê hebû. Lê deştê da jî ala Tirkan hebû. Va dejenerasyon e. Ne Kurd e ne Türk e. Ne PKK'ye ne Kemalist e. Dijî her duyane lê her duyan behevra kartîne. Belkî nizam bêl wir PKK dinivîsîne. Na dizanî ew bilhassa xwe kiriye. Bilhassa xwe kiriye. Lê destxweda jî ala Tirkan heye. İşte dejenerasyon vaye. Va wêneyê dejenerasyonê ye. Niha saat ku saat û nivêj derbas bû. Tê dewam bikî yan ez Wallahî min serî da jî goya nexweşî. Nexweşim îro yani pir bi zehmet. Baş e min kî şîrova bixwînin dema em program tercih dikin temaşevanên me pir şte nakin dixwazin tekwedarî bikin yani. Mesela Kekos Mehmet Ed Güder çi gotiye Kekosman çima te pir bûyî pir bûn şte nayet ramana te wekî behrewanê ye. Te her hevî behrewanê Kekosman. Mehmet Ed Güder şter gotiye yani. Vallahi gelek spas lê behrewanê vay miçiqiye di miçiqiye ava xwe wenda gelek spas diye hevalî. Şîrovekî din em bînin ekranê. Ke jî binêrim kî Mustafa Kalpakê me tamam. Çi bû Mehmet Dortema îro li Bakurê Kurdistanê polîtikayên bişewtînên bi rêya çapemeniyê dîtbarî yani televizyon bi Kurdî ew jî asîmîlasyon ka me nexwend ya min bixwînin dawî ya îro li Bakurê Kurdistanê polîtikayên bişewtînên bi rêya çapemeniya televizyonê bi rêya rêzê û xêzefîlman têne meşandin ev cûr meşandin
ji meşandina zor û qedexebûna hîna bêhtir bi bandor e. Erê rast e em Kek Osman jî xwe got bi rêzefilm heta özel katibê Barzanî xanima wî jî Tirkiye İstanbulê fêr bû. Ne wisa Kek Osman? Belê. Şîrova din kîjan bû birawere? Nedîm Önler dayîkê bi Tirkî nizane, zarok bi Kurdî nizane, mezin dike. Dayîk bi Tirkî nizane, zarok bi Kurdî nizane. Ev paradoks ekmeye. Paradoksa ku te dibo yani. Erê balkêş e. Rast e. Şîrove din de asimilasyon û entegrasyonê de rola PKK çi ye ya. Why Kek Osman got? Neha rola PKK, rola partiyendir, rola ev ki ez naxazım bikevim mijarê. Lê eger ki zamanên partiyan fermî bi Tirkî be, berhemên wan bi Tirkî bin, civînên wan bi Tirkî bin, partiyên wan bi Tirkî bin, elbette ki ji asimilasyonê ra ev jî xizmet dikin. Erê ew jî dibe xizmet yani va kî dibe bira bibe giştîk. Baş e em bêjin mesela hinek partî li Tirkiyeyê faaliyet dikin, resmîne jî têkoşîn dikin, lê ji bo doza gelê Kurd û Kurdistanê dikin. Lê mecbûr gere programê wan bi Tirkî jî hebe ku lê di heman demê de gerek Kurdî jî hebe yani. Neha partî eğer de Türkiye'de hatiye damezrandınsa ev tabi siyasi partiler kanunu diben ya tabi üveye. Meselen ne? Ev Türkiye ev. Le çi daye bersinge xu. Mesele eve. Programa xuda çeheye. Eğer programa xuda Kurdiyatı heyese mesele tüne. Wî bi İngilizî jî dikare biaxife. Yani dijminatiya zimankî nabe. Lê zimanê xwe karbîne ev baş e. Yani dijminatiya zimankî nabe. Eğer dijminatiya zimankî bibûna me avan zanînê em xwedî lê bûne avan zanînana destmedat nediba. Me bi zimanê Tirkî gelek tişt fêr bûne. Em dijî polîtika Tirkanın, dijî polîtika devletine lê ez dijî zimanê Tirkî ninim. Ha, lê zimanê xwe perverde bûn, zimanê xwe xeberdan, zimanê xwe têkildan bûyîn boy min giring e. Frîman jî gotiye ku yani gelek Kurdanek û Tirkî nizanin, Kurdî nizanin, çima vê programê bi Tirkî bûna. Rastî kitêba te jî bi Tirkî ye, lê min wexta ji te got min got em gere bi Kurdî çêkin. Kek Osman ji bo çi gere mere bi Kurdî çêke vê programê? Ya program ser asimilasyonê bûna ez dixwazim programan giştîkan Kurdî çê bikim. Lê rastîk me heye pir Kurdên me Kurdî nizanin. Hinek Kurdî da Kurmancî nizanin. Em bibin Kurmancî nizane, Zazakî dizane, Soranî dizane. Lê Kurmancî nizane. Ez bixwe Soranî jî nizanim, Hevremanî jî nizanim, Zazakî jî nizanim. Kurmancî dizanim. Wexta min Kurmancî kir, diçim grûvekî. Yani hitabî grûvekî dikim. Zêde fere nabe. Wexta Tirkî jî xeber didim, grûp hevkî daha zêde dibe, lê hinek grûpê din derva dimînin. Mesela em bibin Tirkî xeber bidî, Kurdên Bakur giştîk fêr fam dikin, lê Kurdê Rojhilat, Kurdê Rojava, Kurdê Başûr fam nakin pirêwan. Pirêwan ne
سدی دانو دیوان فهم نکه ایجار او درواده مینن یعنی با استنگن منم مخابن وان استنگانا دجیان آمده بردوامه هیچی. Mustafa Kalpak jdibe asimilasyon de dema itaat terakî an dema avakina Cumhuriyetê de dest pê dike. Erêş xwe me gotu ya? Evet, asimilasyon programatik dema Cumhuriyetê de pê dike. Le asimilasyon daha kevine yani ama programatik. Yani lestir biye yani ivme. Evet ki da yani siyasetek Cumhuriyetê de berxu o kriye programek mezin hazır kriye. Mesela İttihat Terakki'ye de jiboy asimilasyonu programek tune. Jiboy sırgune jiboy evki katli programın var hele. Çık asimilasyon tışki duru derece bevajok duru derece ve khas sabra o zamanı İttihat Terakki tune. Yani ne sabra İttihat Terakki ve khas derece ne demavan ve khas heye. Jiboyji tışte daha ekstrem diken, daha tışte zordari diken. Evet. Kek Osman Brastîn mekteba te di sê bernameyê de da anîn ekranê lê wekakî te jî gotibû gelek tişt hene ku meriv divê mijarê de binivîsîne û bixwîne. Bi rastî berî heştê em bêjin asimilasyon bawakî din bû piştî heştê televizyon û hela piştî ku notî înternet derketin holê êdî yani nehewce dewlet bi zorê çêke oto asimilasyon jî destpêkiriye ku Kurd bi xwe jî asimile dibin. Yani bi rêya min heya zimanek ku domînant be Kurd wê zimanê xwe bi vî havî dewam bikin. Heta ku li dibistana bi Kurdî zimanê zikmakî Kurdî perwerde tune be wê ev pirsgirêk hema hergav li ber Kurda be wê nikaribin tişkî bikin ji bela ku ez li Ewropayê dimînim ku zarok rastî li vir jî çûqa serbestin jî ew zimanê ku domînant tesîrekî mezin li êdin dike dihelîne. Belê. Zaro wexta bi hev re xeber didin li Almanyayê Almanî xeber didin. Li vir jî bi Swêdî xeber didin. Li Swêdê Swêdî xeber didin. Li Fransayê Fransayî xeber didin. Çik zimanê domînant ev e. Ziman tiştek du tişt eğer tününse ziman dimre. Yek gerek ziman fermî be yani bibe zimanê devletekî. Yê duyan ziman gerek bibe zimanê perwerdeyî. Yani siyasî û têkoşerên Kurda em bêjin daxwaza Kurda dikin dibe zimanê Kurdî perwerde bikin mijara xwe ewil bi rastî yek jî. Zaman gerek perwerde. Bi taybetî jî li Bakurê Kurdistanê bi rastî. Başa Kek Osman tu jî dixwazî di ser van mijarên me gotinên te dawî û ku te mecbûr kiriyan jî ew kir bêjî. Fermo çi dibêjî bêjin. Vallahi gotinik mi tune ez çarpelê ez bin gelek heye ama çarpelê ra gelek spasdarim ya va imkana damın tev Kurdan rûbirû me xeber da ciwan jî tiştan fêr dibin û hevalên we gerek kedawan divê wan hersî programan da çêbû ji wan re gelek spas dikim. Eğer carek din de mijarek din da belki em carek din bên bahe. Ez dizanim li cem te mijar pirin em ê hewl bidin ev cara çaraya te rêze program çêdikî di çarpel medyayê de kedekî baş te da rastî tu hertim me tenê nahêlî loma jî em ê bixwazin ku tu bi mijarekî din em dîsa rêze bernameyekê bi ter çêkin em ê
به هر تێکیلدار بن کە ئەم بنێڕن درۆژن پێشتر İnşallah. Ez dixwazim min zanînê xwe bigihînim Kurda. ئەرێ چوارمانجە بە Ve gerek çarpel be, gerek yekadın be. Yani bi rastî evkne na PKK'yı bu gotana were de evka me da baxte diçûm. Çik dixwazim zanînên xwe nêrînên xwe bigihînim Kurdan. Kurdan ra xizmetekî bikim. Yani belki tevkut metune. Hem Hiroşiva ne dibin valî, ne dibin mebûs, ne dibin bakan. باش تمام Tamam canım. Gelek spas. hem jî gelek spas kin ser navê çarpel medyayê bi hêviyekî dirojin pêş te bi mijarekî din em te di ekranên çarpel medyayê de dîsa bibînin Ya bixêr. temaşevanên hêja em hatin dawiya rêzebernamaya xwe ya asîmîlasyon mirina bêdeng em gelek spas dikin ji Kêk Osman re bimînin di xêr û xweşiyê de heya bernameyeke din ku em bi Kêk Osman re dîsa çêkin êvar baş